Em ê tekez bi ser kevin. Ji bo tevahiya ciwanan û gelên welatparêz û tekoşer di tevahiya Kurdistanê de ber xwe didin û tevahiya hêzên ku ji bo azadiyê tê dikoşin em radigihînin ku em ê tekez ser bikevin. Ji ber vê yekê ruxmî beşekî şerê biyolojîk û pêvajoya korona û astengiyê wê jî em îfade dikin ku têkoşîn pir alî ye û em li hemberî faşîzma dagirker destpêkirina hemleya xwe ya serkeftinê radigihînin. Em bi hemleyê bangewazî tevahiya gel, ciwanên Kurd, Ereb, Suryan, Turkmen, Ermen, Êzîdî dikin. Di Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de û her kolan, tax û qadên ku tê de jiyan dikin veguherînê tekoşînê, tekez serkeftinê a li hemberî faşîzm û dagirkeriya li ser welat. Dîsa gerîlayên ku di çiyayên Kurdistanê de taybet di heftenînê de li hember faşîzma dagirker tekoşîna ku dimeşînin îro bi ruhê 15 Tebaxê serkeftinê re em bikin yek û em bangewazî li tevahiya qadan dikin. Bi ruhê heftenînê em ê tekez bi ser bikevin. Bi ruhê 15 Tebaxê em ê tekez bi ser bikevin. Ji bo azadiya Rêber Apo em ê tekez bi ser bikevin. Bijî berxwedana heftenînê, bijî serkeftin, bijî Serok Apo, bijî ruhê 15 Tebaxê, bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo!